Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me yî Muhammed bî aleyhî salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Tev de bi xêr hatin ser çavar hatin. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzama neyasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Tewba ayeta bîsta. Dîsa Rabbê alemê Di behsa wan kesê ku îman û bawerî anîna û cîhad û xebat û berxwedan kirine di riya Allah Teala de, ka bê derece û meqam û rutbeyê wan li cem Allah Teala çiqas in, behsa wê dike. Bismillahirrahmanirrahim. Divê Ellezîne amenû Awan kesê ku îman û bawerî anîna. Îman û bawerî bi Allah Teala, pêxemberê wî, bi roja qiyametê, bi kîtabê wî, pêxemberê wî, bi şerîet û qanûn û nîzama wî îman anîbin. Û wa hacerû û di rîya Allah Teala de hîcret kiribin, terka war û welatê xwe kiribin ji bo yî ku karibin dînê xwe bimeşênin. Devereke ku nikaribe tê de dînê xwe bimeşênê, herê devereke ku karibe li wê de dînê xwe bi rehetî bimeşênê, pêk bênê. A erda Allah Teala erdeke ferah a. Li vir nebû li devereke dî, li wir nebû li devereke dî îlla wê Allah Teala ji te re ciyekî derikî xêrê muyeser bike, veke. Ha vanê ku îman anîne û hicret kirine û we cahedû fî sebîlillahî û di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kiribin bî emwalihim bi malê xwe we enfusihim û bi nefsa xwe, bi rihê xwe, bi bedena xwe, bi xwîna xwe, bi canê xwe. Ha vanê wilo e'zemu dereceten dereca wan meztir a. Îndellahi li cem Allah Teala meqam û rutba wan meztir a ji bayê dinê. We ulaike humul faîzûn ha ê serdest ê di zaferê ê ku kar û qezenc kirine bi ser ketina bi dest xistina ha ev in ê xilasbûyî ê ku xêr hemû bi dest xistina ha evan ê hal û na. Evan kesa ê ku îman anîna û cîhad kiribin û hîcret kiribin yubeşîruhum rabbuhum Rabbê wan mizgîniyê didê wan. Bîrehmetin bi rehmeka mînho ji cem xwe û warî ziwan in û mizgîniya razîbûnekê didê, yanî vazî qayîl im. Û we cenat in û mizgîniya gelek bax û bexça didê. Lehum ji wan re heye fîya di van bax û bexça de neîmun muqîmun gelek neîmê, ni'metê, muqîm, berdewamî. Ne weke nîmetê dinyayê ku xilas bibin biqedin. Mesela fêkî û taamê dinyayê sêçar heyva bi darê ve fêkî heye weyre zivistan tê ew fêkî diçin. Pelê darê diweşê fêkî diçin. Fêkiyê mesela niha zivistan e darê pirteqan e û mandaliya û sêva pê ve hene. Sêçar heyvî dî û di wê dar Tiştek pê ve nemînî. Havînî, darê mişmişa, erika, xoxa, avana hene. Di heyva, sê heyva tê jê bixwê û xilas. Qediya. Êdî nimetê cenetê berdewamî ne. Demêze Rabbê alemê. Divê ez mizgîniyê dima wa, divê Rabbê wa mizgîniyê dê wa. Mesela got ez Rabbê wa ma, ev jî şerefek a. Got rehmekê, ew rehmî ji cem min e ne ji cem kesî dî ya. A razî ma. Yanî însan qenciyên mo bikin, kesek qenciyên mo bikin lê bi ser wê qenciyê de ji mo wî nê razî bê, dîsa tema wê nîne. Êdî Allah Teala dest qenciyê li wa dike û ez jî bi ser de ji wa razî ma. Û gelek bax û baxçe û cenetê got binê wa re çem û diherikin û nîmetê berdewamî hene û xalidîne fîha heta hetayê wê di wa bax û baxça de bin ebeden. Înnellahe muheqeq Allah Teala îndehu li cem wî ye ecrun azîmun ucreta mezin, xelata mezin, sewaba mezin, mukafata mezin, odula mezin li cem Allah Teala ye. Haydi em xwe bikine layiqê vê ucretê. Em xwe bikine layiqê van ceneta. Em xwe bikine layiqê vê rehmê û vê razîbûna Allah Teala. Ya wî jî vê bi çi çê bê? Bi îmanê. û bi cîhadê. Deynî hinek Misliman li Mekkeyê hebûn, xwestin ku hîcret bikin, dev ji hîcretê berdan ser xatirê malê xwe û zarokê xwe. Malê wan nehişt ku hîcret bikin. Ê malûm e hîcret kiribane dev ji malê xwe diqere, nikaribûn wî malî ser pişta xwe bikin û bibin. Navbera Mekkeyê û Medînê 500 kîlometre ye. Ê teyare ji ber deriyê te naravê, qemyon ji ber deriyê te naravê ku tu bi rehetiyê herê. Evan Mislimanan bi kotek xwe xilas kirin. Bi dizî çûn. Pêxwas. Tiştek nikarîbûn bi xwe re bin. Mal û milkê xwe hemû hiştine ji kafira re. Ji van muşrikê Mekkê re. Muşrika dest danî ser mal û milkê wan. Lê lê îdî hinek Mislimanan hicret nekir. Ser xatirê ehlê xwe, malbata xwe û mal û tîcareta xwe. Zarokê wî, pîreka wî nehiştin ku hicret bike, di serê wî de giriyan, xwe giriyandin, ma tê çawa dev ji min biqerê û em ê çilo şepeze bin, em ê dev ji malê xwe çilo biqerin, em ê çawa dev ji tîcareta xwe biqerin. Wan hazir xwe berda erdê. Êdî Allah Teala derheqê wana de ayet şiyand. Got, Ya eyyuhellezîne amenû, ey wanê ku îman anîne. La tettexîzû âbâekum, bavê xwe nekin, negirin, we îxwanekum û birayê xwe, ewlîyaa, bavê xwe, birayê xwe ji xwe re nekine welî, serok, mezin, dost. Kengî în îstehebbul kufre alel îmanî, heger van bavê we, birayê we kafirtiyê ser îmanê re bigirin, wan ji xwe re nekine serok û mezin û dost. Wa men yetewellehum, Kesê ku wan bike welî û serokê xwe minkum ji we, kî ji we wa bike serok û mezinê xwe, feulaike humuz-zalîmûn, a wana zalim in. Mesela zalimtî bi çi çê dibe? Yanî însanek çawa dibe zalim? Heger bavê wî, birayê wî, kî dibe bila bibe kafirtiyê ser îmanê re bigire û ev jî rabe wan kesa bike weliyê xwe, bike serokê xwe, hiş wan bike, dilê wan nehêle, eva bû çi? Bû zalim. Ha. Elhamdülillah. Mesela ayet hat redda van insana kir. Yani bavê we, birayê we, ehlê we nahêlin ku hûn hicret bikin, nahêlin ku hûn cîhadê bikin. Hûn li wan dimêne sekinî. Hûn dê bila dilê wan nemênê. Îdî Allah Teala ku kesê wan biya wa bike ew dibe zalim. Qul tu ji wan re bêje ya Muhammed, În kane âbâukum, heger ku bavê we, wa ebnâukum û kurê we, zarwê we, wa îxwanukum û birayê we, wa ezwacukum û jinê we, wa eşîretukum û eşîra we, gelê we, qebîla we, miletê we, aqrebayê we, Wa emwalun iqteraftumuha û ew malê ku we qezenç kiriye we bi dest xistiye, ew mal û milk û serwet. Wa ticaretun texşewne kesadeha û ew ticareta ku hûn ditirsin ku ji destê we derkeve. Û wa mesakinu terzewneha û wan mesken û xaniyê ku hûn bi wa razî ne keyfa we ji wan re tê. Heger ku vana ehabbe îleykum Bêhtir were hejêkirin bal we ve mînallahî ji Allah û Resûlê wî we Resûlî ji Allah bêhtir were hejêkirin, ji Resûlê wî bêhtir were hejêkirin we cîhadin fî sebîlî û ji cîhadkirina diriya wî de bêhtir ji were hejêkirin bal we ve wî dî ser xatirê wan e hûn rûnin, hûn xwe berdine erdê, hûn dev ji hicretê û dev ji cîhadê hûn berdin. Ê de naxwe feterebbasû li bendê bin. Li bendê bin, li hêviyê bin heta yatiyallahu bi emrihî ka heta Allah Teala emrê xwe ê ezab ser we de bişênê. Ev tehdîdek e. Allah Teala wan tehdîd dike. Û wallahu la yehdil qewmel fasiqîn Allah Teala qewmê fasiq, qewmê jirêderketî, qewmê kafir Allah Teala hîdayet nake. Ha naxwe ji vê ayetê hate fêmê ku carna bavê mihov Birayê mihov, zarwê mihov, jin yan ji jinikê re mêr, ji mêr re jina wî, eşîra wî, gelê wî, qebîla wî, bavkê wî. Ew mal û milk û serweta ku bi dest xistiya, tîcareteke wî ya heye ku bi rêk û pêk a, ditirsê ku ji destê wî derkeve avana bêhtir têne hejêkirin. Ev dibine asteng, dibine mane. Nahêlin ku di riya Allah Teala de hîcret bike û cîhadê bike. Vana ser Allah û Resûlê wî de digire, ser cîhadê de digire. Yanî wê bila dilê bavê min nemêne. Wê bila dilê birayê min nemêne. Ez wa ji xwe naqeydênim, bavê xwe ji xwe naqeydênim, qebîla xwe, eşîra xwe, miletê xwe ji xwe naqeydênim, zarwê xwe ji xwe naqeydênim, tîcareta xwe ji destê xwe dernaxim. Êdî ji ber wê yekê ez ê li malê rûnim, ez cîhadê nakim di riya Allah Teala de, ez hîcretê nakim. Ê tê hîcret bike ev ê ji destê te çin. Ê çê nabê. Dibê ez ê wan razî bikim hîcret çû. Tê hîcret bikê, cîhadê bikê ev ê bixeydin. Êdî tu bê destê te ji bavê te û eşîra te û qebîla te û bavkê te nabê. Destê te ji wan nabê lê destê te ji cîhadê dibê. Tu gotina wan tu ser ya Allah û Resûlê wî de digirê, ê naxwe Allah Teala dibê li bendê bin. Li benda emrê Allah Teala bin ke heta Allah Teala bi ser we de emrê ezab bişênê û Allah Teala qewmê fasiq hîdayet nake. Fêmo. Naxwe şexsekî Misliman, heke te heqîqî Misliman î, Mislimanetiya te li cem Allah Teala werê qebûlkirin. Tê kengî hej bavê xwe bikê, birayê xwe bikê. Tê kengî bi bavê xwe re bê, bi birayê xwe re bê, bi eşîra xwe re bê, bi qebîla xwe re bê, bi gelê xwe re bê, miletê xwe re bê. Tê kengî wan razî bikê. Heger ku razîkirina wan nebe sebebê bêemrî Allah Teala. Lê dema ku razîkirina wan Bibe sebebê ku êdî Allah Teala bixeyîdê, razîbûna Allah Teala ji destê te derkeve, cîhad ji destê te derkeve. Eva mana wê ew e ku tu bêhtir hej wa dikê, tu hej Allah û Resûlê wî nakê. Ê naxwe ev ya, ev însanê wilo bila li benda ezabê Allah Teala bê. Eva ev sedsala zêdetir me wilo kir. Me ser xatirê menfîeta xwe ya dinyayê û tîcareta xwe û keyfa xwe û ehlê xwe û malbata xwe Me çi kir? Me dev ji riya Allah Teala berda, me dev ji cîhadê berda, me dev ji qanûn û nîzama ku Allah Teala ji me re çe me dev jê berda, em çûn pey va partiyê siyasî ketin. Ê laîq, demokrat, komûnîst, sosyalîst. Em pey wa ketin ava Allah Teala jî bela ma ezabê xwe bi ser me de neşiya. Ma bine belayê, ma bine ezaba ku hero herb û kuştin û zalim ser serê me ne. Ev ya ezabekî Allah Teala hê li vê dinyayê ka îdî ezabê mezin li axiretê ye. Neûzü billah. Allah Teala me muhafaza bike. Leqed muheqeq wellahî neserekumullahu Allah Teala alîkariya we kir. Allah Teala dibêje dibê muheqeq Allah Teala alîkariya we kiriya fî mewatîne kesîretin di gelek ciha de. Mesela di Herba Bedrê de, di şerê Qureyziya de û di şerê Nedîriya de ev Qureyzî û Nedîrî du qebîleyê Yehûdiya bûn li Medînê xayîntî li Mislimana kirin. Allah Teala di şerê û herba wa de zafer da Mislimana. Û yewme Huneynin û di herba roja Huneynê de jî Allah Teala alîkariya we kir. Iz a'cebetkum kesretukum wê dema ku di herba Huneynê de pirbûna we wilo hûn kirine ecêbê de hûn ji zehfiya xwe mane ecêmayî. We got wela îro ji bo hindikbûnê tiştek nayê serê me em mexlûb nabin. Misliman hingî 12,000 bûn û kafir 4000 bûn. Misliman wilo bi zehbûna xwe wilo mane ecêmayî. Êdî Allah Teala di wir de hinekî derbek derbek li wan xist. Lê pey re tobe kirin vegeriyan Allah Teala dîsa li wan hate rehmê. Felem tugnî enkum şey'en. Evê pirbûna wa ti feydekek neda wa. Wane got wela wê Allah Teala alî me bike wela we got me zehf in. Bi zehfiyê zafer nayê, alîkarî nayê. Hûn e zehf jî bin, sîlahê we zehf jî bin ku Allah Teala alî we neke. Hûn bi zehfbûna xwe, bi sîlahê xwe hûn nikan tiştekî bi dest bêxin. Wa zaqet aleykum el arzu. Û erd li ser we teng bû, dinya teng bû bîma rehûbet, digel ku fereh e jî. Yanî di wê herba Huneynê de derbeke giran li Mislimanan ket, weke tirsekê li wa çêbû. Sima pey re welleytu mudbirîn. We pişta xwe da hûn reviyan û Pêxember aleyhîsselatu wesselam ma li ser deva xwe. Ji Abbas pê ve kes li cemê nema û Ebû Sufyan bi hevsarê deveyê girtibû û bakir. Suma enzelallahu sekînetehu, Allah Teala sekûneta, sekîneta xwe, rehma xwe nazilî, nazil kir ala Resûlî bi ser Resûlê xwe de û alel muminîna û dîsa Allah Teala sekûneta xwe şiyande bi ser mumina de, rabûyî dî vegeriyan. Vegeriyane cem pêxemberê xwe wextê ku Abbas bakira wa bi izn û destûra pêxember û îdî şerê xwe kirin. Ewil reviyan lê pey re dîsa vegeran û şerê xwe bi kafira re kirin îdî Allah Teala arî wa kir. Wa enzele cinûden Allah Teala esker newilo şiyandin bi hawara we ve arî we şiyandin ku lem terewha Wa ew melaîket we nedîtibûn. Wa ew melaîket we nedîtin. Yanî xuya nedikirin lê melaîket hatibûne alî wan. Wa ezebe lezîne keferû. Wa Allah Teala avanê kafir ezab da wan e. Wa da ezab dan. Hinek hatine kuştin, hinek hatine esîrkirin. Ha we zalîke cezaul kafirîn. Ha cezayê kafira ev e. Yanî Allah Teala ha kafira halo ceza dike. Yanî Got em misliman, em jî weke van sehabiyan wê çawa vegeriyan, mezin ewil xetakek kirin, Allah Teala jî li wê dirê tengayîkek bi ser wa de şiyan. Ev jî ev sedsala em jî ji herbê, ji cîhadê reviyane. Em pey kafira ketine. Me kafir kirine serok û mezinê xwe. Qanûn û nîzamê wa yê layîq, demokrat, komûnîst, sosyalîst me anîne nav xwe. Em bi wa ve girêdayîne. Em pey va partî, urgut û dewleta diçin. Û me dev ji cîhada kafira berdaye û em alîgirî piştgiriya wa dikin. Em ê dibêjin NATO wa do Birleşmiş Milletler, Umemil Muttehide filan bêvan, Avrupa Birliği û qanûn û nîzamê wa, urf û adetê wa, partiyê go bi wa ve girêdayê ne, em jî li pey wa partiya diçin. Meze me dev ji cîhadê berda, Allah Teala ji me de sedsala bela bi ser me de dişêne. Heger em jî weke va sehabiya em vegerin, em tobe bikin, em dev ji va kafira berdin, dev ji va urgut û partî û dewletê layîqê demokratê taxûtan berdin, em ji binê natoa Amerîka û Îsraîl kafira em derkevin û em dîsa cîhadê bikin wê Allah Teala li me werê rehmê û wê Allah Teala êdî bi destê me wê ji va kafira ceza bikê. Ha dibê cezayê kafira hal wê ye. Lê wela ku em nevegerin, em tobe nekin, em hê jî li pey va urgut û partî û dewletê layîq demokrat ê taxûtî em herin, pey va partiyê siyasî, komunîst, sosyalîst em herin. Wela wê Allah Teala êdî belayê xirabtir û meztir û ezabê meztir wê bi ser me de bişîne. Êdî esil em. Û sima peyra yetûbullahu Allah Teala tewbê qebûl dike, tewbê dike nesîb mîn ba'dî zalîke piştî vêya re ala men yeşa. Ê ser ê ku bixwaze, ê ku Allah Teala îslama wî bixwaze Allah Teala tewbê dike nesîbê wî û Wallahu Gafûrû Rehîm Allah Teala ê Gafûr û Rehîm e. Yanî ê ku misliman bibe îmanê bêne Allah Teala jê re Gafûr e, gunehê wî dixefirêne û rehma xwe lê dike. Êdî em jî em tobe bikin, em vegerin ku înşallah Allah Teala rehma xwe li me bike û me efû bike. Belê. Amîn. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye.